Sonra cezaevleriniz devam etti. Dima cuya to ya hepisxaneyan dewam kerd. Golcigi ra pey. Golcigi no hukm bi qet'î. Na rey ez şawita hepisxaneyê İzmitî. Hepisxaneyê İzmitî de ez qasê mengêk menda. Uca hadiseyê kincanê yew tîpan estbi. O wext? E. Hadiseyê piradayîşê kincanê yew tîpan estbi. Feqet ma do uca tim nêmendinî. Do ma bişawitin cayêk bîn, ma vaj hepisxaneyê tîp taybet yê Bartinê newe awan bibe. La vato no hepisxane pir bîyo, êdî ma nêşînê kesî bigirî. Hepisxaneyê tîp taybet yê Çeneqeleyê zî newe awan bibe. Ma şawit hepisxaneyê tîp taybet yê Çeneqeleyê. Ma çar panc embazî bi kelmelê xo filan şî. Çeneqele de berî ver de ma ra va, Tîya cayê xo de asan vindîn, kincanê yew tîpan xo ra dîn. Vera dewletî sen mekîn, eke nê vatişanê nêkî, Entab de binê erdî de hepisxaneyêk virazîyeno, ê çimsiro ma şewen weyre. Berî ver de vateyê înan nêbî, gefî ma werdinî, Entab de zî hepisxaneyêk virazîyeno, çimsirî şawîyenê weyre filan. Berpirsiyarê hepisxaneyê Çeneqeleyê yek berî ver de çiyê ma sehna nê vatey bi hawayêk hende şîdinaye vatî ke. Tu weyre zaf mendî? Ez 1982 de şiya hepisxaneyê Çeneqeleyê. Ez uca nizdî di serrî menda. Weyre hadiseyê bî semedê xoranêdayîşê kincanê yew tîpan ra xoverodayîş bî. Ez embazan reyra beşdarê ê xoverodayîşan bîya. Semedê zirardayîşê mal û milkê dewlet ra derheqê ma de dawayek abî. Tamam hocam siz o. Baş o mamosta tu behsê kincanê yewtîpan kerd. Waştinê zorkanî şima re dî o wext? E. Waştin zorkanî ma re dî. Embazan zî xoverodaynî. Seba ê meseleyî gelek xoverodayîş bî. Semedo ku to xoverodayo, ê do zorkanî to qawiş ra vejî û dekî hucre bi zor. Ti nêşanî. Hucreyê yew kesî? E, to zorkanî gênî dekenî hucreyê yew kesî. Nara no semed ra hema vajik her qawişe de barîkad ronîyay. Dewlet naray waşt barîkadon bişikna û bikewe zere. Dest pêkar bi gudan dêsî qul kerdî, rijnayî. To dî bineyna ver mi va Çeneqele de semedê zirardayîşê mal û milkê dewlet ra. Balyozla duvarı deldiler. Ma day mehkema. Aha o zirardayîş no bi. Kesek şikiyay bi gudan dês qul kerd. Ma zirar day mal û milkê dewlet, sebayê çiyan ra ma mehkeme bî. Ma İzmit re şawiya hepisxaneyê Çeneqeleyê, embazê Konya re şawiyay bi wêre estbî. Embazê hetê Edena re şawiyay bi estbî. Rojêk embazêk yan zî çend embazê hetê Konya re yan zî Edena re amey. Wina va, İhsan abi ame, Xalo İhsan ame, İhsan baba ame. İşte İhsan abi geldi, İhsan dayı geldi, İhsan baba geldi. Yani Şawit û Çanakkale, hepisxaneyê tîp taybetî. Çend rojan re pey min zî İhsan abi hewalandirme de dî. Rast e İhsan Kaçmaz embazêk zaf derg û bo bi qam û qelefet bi. Yew zî paltoyêkê ey zaf derg est. Berî ver de dest kincanê wina xusûsîyan ser nanî. Ey paltoyê xo viyarnayo, senî viyarnayo, viyarnayo. Wina bê paltoyê dergî vejîyayên hewalandirme filan. Nara İhsan Kaçmaz ê demê tengişin de embazê ku zaf bi kabiliyet bi. Yew zî embazêk zaf hêzdar bi. Wina xo daynî beran ver, ma vajî bi lingêk xo ber tepiştinî, bi destê xo gardiyanek nîşkidaynî, bi sereyê xo zî xebitîyanekî bişîyo gardiyanê bînî. Nara tayna ê re vatinî İhsan Baba, taynê vatinî Dato İhsan, taynê vatinî İhsan Abê, taynê zî vatinî Xalo İhsan. Her yewî çiyêk vatinî. Mi ey ra vatin İhsan abi, la ey zî mi ra vatin İsmail abi. Kimisi İhsan Mi pîzê xwu de vatin mi ra hes keno, hurmet keno, coka vano İsmail abi. To ra ciwanêr bi, nê? Ez ey ra vana abi, ez hîs kena ke mi ra zaf pîlêr o. O zî mi ra vano İsmail abi. To dî mi va ma day mehkema, qawşonê cîya cîyayan ra 81 kes day mehkema. Semedê zirardayîşê mal û milkê dewlet ra. Nara İhsan abi zî estbi. 81 kişi. Ez zî estbîya, 81 kesî. 81 kişi mahkemede. To dî wextê celseyê mehkeme de nasnameyê tespît kên. Ez vana İhsan abi, la reyna zî ez meraq kena gelo İhsan abi çend serre yo. Yanî ez xo bi xo wina fikirêno. To dî gama ke nasnameyê merdim nusenî, vanî filan kes lacê filan kesî, bawk no yo, dayik na ya. İhsan abi Ereb bi. Arap. Nusaybinijî bi. Yanî Sûriye, Beyrut, ê cayan de qaçaxçî. Yani Suriye, Beyrut, oralar. Ê cayan de rastê embazanê şorişgêran ameyo. Onlarla çok Têkilê înan zaf weş bî û bîyo partizancî. sancı olmuş. Eslê qaçaxçî yo. Rê qaçaxçî ra hepisxaneyê Sûriye de filan mendo. Gruba Partizan ra. Dekewto gruba Partizanî. Evet. To dî hetê Edena Yumurtalık esto. Belê. Orada bir büfesi Wêre bifêk İhsan Kaçmaz este. Yew zî İhsan abi hela mi ra vatin İsmail abi ewr ziyaretçî mi amey. Mi ra va lajê ma mekteb qedêna. Ma raykin kamcîn mekteb? abi diyor, bugün benim Mi zî înan ra vat raykin mektebêko münasib. Mi baş vat İsmail abi. Mi zî vatin to baş vat. Dima yewna pêvênayîş de wina va. İsmail abi ewro ziyaretçî mi amey. Seba keyna mi xwazgîn amey. Persay va ma bidin kam, ma bidin ney. Ben de iyi demişsin. Mi zî înan ra va bidin yew münasibî. Mi baş vat İsmail abi. Mi vatin to baş vat. Wina teraqê gelek weş bî. Zerre xo to ra kerdin yanî. Min û İhsan abi ma teraqnayn. Mehkema de wina bi gama ke nasnameyê nusîyaynî mi baş goşê xo ser na. İhsan abi do vajo kamcîn serre dayik ra bîyo va 1945. 45 dedi. Ez hindi mat menda, hindi mat menda ke gelo eno vajo 35 va 45. Yanî bi emrê xo nêşêno bibo kekê to. 45 ke va ez zaf mat menda. Yew zî mehkeme de wina va. Mehkeme de nusên filan kes ra, bêvan kesî ra, filan tarîx de dayik ra bîyo. İslam û bêk to ra bipersî. Ê bi xo nusên. Seba dînê İhsan abi zî İslam nuşto. Ey wina îtiraz kerd. Hakim beg, mi qet faydeyê nê İslam nêdî. Ez wazena biba filan. Gelo rayîrê ney çi yo? La nayê sey veroameyîşî nê. Wina seke qahwexane de qal biko. Bi hawayêko rehet vano yanî. Gelek rehet. Seke do şêro yew taxe û qahwexane de embazêk xo ra rayîrê a tax bipers. Mi faydeyê nê İslam nêdî. Hakim beg, acaba ti rayîrê filebîyayîşî musnenî mi? Winê ke va huyayîşêk bi ti zan. Hakim îspeşmire, wina deqeyek di deqey merdimêk uca bi huyayê. Xora ma 81 tenê goşdarî zî estî, merdimê hepsîyan estî. Her kes huya tîqetîq bî. Cuwa pey hakimê reyna nasnameyê İhsan abi daniştiş. Mi goş belkî goşdaritinî. Ez ewniya ney reyna va. 1945 de dadîya xo ra bîya. 45, 1945 doğumlu. Welhasilî celsey ra pey ez şiya İhsan abi het. Ma xo het vatin hela wa ma kelemçey bikî, ez do nayê ey ra biparsa. Mi va, İhsan abi, to va ke ti 45 de dadîya xo ra bî. Na rast a? Ne kadar adamsın dedi. Mi ra va, ti hende herî, abê tî. Yani wazen vajo ti mi ra pîlêr ê. La na qisa vat, ti hende herî. Nayê bi qest nêvano. Xeberdayîşê ey normal wina yo, nê? Nê, nê, wina yo. To qet Kek Musay de qayil kerd? Qalê wina sê yê Kek Musay estbî. İhsan abi zî winî bi. Mi zî ey ra va, ez do reyna to ra vaja abi. Çünke do veyvê to bibî, do zamayê to bibî, do tornê to bibî. Ti kekê İhsan abi. Ez do reyna to ra vaja İhsan abi. Nê vatişê mi dawaya zirardayîşê mal û milkê dewlet ra eleqedar bî. Kesê ke şikiyaya bi gudan dês qul bî û cezaya înan do ma ra bigîrî. Peki o Baş o, hediseyanê enasarinan de ma vajî sey hediseyê xoradayîşê kincanê yew tîpan de nikay hemînî xovero daynî tayînî zî xovero nêdaynî nê? Helbet, helbet. Xoradayox berdên qawişêk bîn. Qawişa ma de tena êyê ke xora nêdanê mendên. Esasen ez do nay bipersayne. Tena hediseyê xoradayîşê kincanê yew tîpan nê, hepisxaneyan de gelek xoverodayîşî bînê, protestoyî û sey nînan. Ez xoverodayîşanê winasîyan de rewşa to meraq kena. To zî înan reyra xovero daynî, sebînî? Belê, belê. Merdimê dew yolî, qawişê ke ez tede mendênî, hîna zaf embazê dew yolî estbî. To zî înan reyra hereket kerdinî? Belê, eynî înan reyra. Na qawişa ke mi va zî berê aye şikiyay, bi gudan dêsan dês qul bî. Înan ma yew bi yew vetî, bi kutiş û nengon ma berdî hucre. A weyra gardîyanek estbi, gardîyanek paliyij Sakarya şawiya. To dî mi gama bîni behsê Sakarya, îşkenceyê Sakarya kerdibi. A grûb ra gardîyanek estbi. Ê gardîyanî ez nas kerdîn. Mabeynê hucreyan helbet rewşêk ne normal e êdî. Yanî ê zorkanî mabên. Yew zî wexto ke zorkanî mabênî bi nîskdayîş û dekutiş, heqaret kerdiş, bêerz kerdiş winî benî. To dî êdî ti dekewtî destê dewlet. Dêsî qulubî ê dekewtî zere. Kamêk tepşenî benî her kes zî amade yo. Dest solê xo kerdî pay, baxê înan bestî, çîyên ez çin o. Eke tewreyêk ey û hurdî zî estbo, tewreyê xo gêno. Yê mi wina nîyo. Destanê mi de dinya Homay çî estî? Çi zano ferhengî, kitabî, parçeyê rojnameyanê ke mi birnayê filan. O gardîyan zî zor dano mi. Îlle lez, ca de, lezi. O Parîj. Gardîyanê Parîj. De lezi. Her kes şi, ti mendî. Ez zî vana de ka ez ney zî bera, ey zî bera, nê yê min î. Ganî ez nînan bera cayo ke ez şina. Mi ra wina vatib. Ez nê kitabanê to ra bêzar bîya. To dî sek dayikî ke gedeyanê xo ra hêrs bena ge-ge. E, o zî wina mi ra hêrs bîne. La gelek tewreyê mi zî mi reyra kiriştî. To rê ardim kerd? E, e, vatên ez nê kitabanê to ra bêzar bîya. Hem winî vatên hem zî ardim kerdên. To va ardim kerd feqet mi to ra eşnawitbi yan zî mi cayêk de wendbi. Seke gardîyananê kurdan ra înanê ke tada to kerdibî zî yan zî to rê baş nêbî zî estbî. Asarin zî estbî elbet. Niha de estbî. Emniyeta Ankara de. To dî mi va reya dîyene ya 90 Hezîran 1981 de ez tewqîf bîya uca estbi. Mi ra wina vatên. Ti kurd mird nusenî ha nusenî. Ez kurd a, ez bi xo zî nê gureyan de meşgul nêbena. Ti çira meşgul bên? Ti yewik Çorumij î filan. Polîs o no? E, polîs o. Polîs mi bo? Mi zî wina va, Bewnî hanî û ti bi xo vanî ki ti kurd î. Va, qey mi wina va? Ti mi şaş fehm kên. Ez vana ke ez nê karan reyra meşgul nêbena. Kurd o la nê karan reyra meşgul nêbeno. Vano ti çî rê benî? To behsê çiyêkî bînî zî kerdbi. To dî kurdêk to ra vatbi to namusê kurdan rê heqaret kerdo. O Sêwrekij bi, kotî ra bi? No hepisxaneyê Toptaşî bi. Hepisxaneyê Toptaşî de hîrê qawîş estbî. Seba 100 kesî, 150 kesî heme hîrê zî qawîşê gelek girdî. Di qawîşan de hîna zaf zî yewi de embazê şoreşgerî estbî. Qawîşan de embazê edlî zî estbî. La şoreşgeran hepisxane îdare kerdêne. Ma vaj heta 2 Eylûle. Qawîşa hîrêyin de hîna zaf qaçaxçî estbî. Qawîşan de embazê edlî zî estbî. La şoreşgeran hepisxane îdare kerdêne. 1979, 1980 de ma vaj heta 2 Eylûl. Qawîşa hîrêyin de hîna zaf qaçaxçî estbî. Rojêk a qawîş ra embazêk hewalandırma de ez dîya. Kitêbêkê mi de yew cumleya ina sarên vîyarena. Şarê Kurdî yew şar o ku namusê ey amew xespkerdiş. Ey vat to şarê ma ra vat bênamus. Ma her dî derûdora ma de sewbî embazî zî estî. Ma pîya volta erzenî. Mi zî ey ra va mi kotî vat ti xelet filan. Vatbi ke qawişa hîrêyin de maneno û Sêwrekij o embazêk ciwan bi. Va filan kitab de. Ma şî qawişa înan o kitab dî. Kitab uca estbîyo? E, kitab estbîyo. O rîpel musna mi, mi zî va ke biewne tîya. Vano nuşto şarê kurdî yew şaro ke namusê ey ameyo xespkerdiş. Yanî bênamus vatiş yewna çî yo, namusê ey ameyo xespkerdiş yewna çî yo. O wext vatbi, ha, no yew ke wende bi, sêwrekij o kurd bi la rêxistina Halkın Yoluyî yan zî Halkın Kurtuluşî ra bi. Rêxistina kurdan ra nêbi. Goreyê vatişê ê wextî grûbanê maoîstan ra yewî ra bi. Mamosta, wina aseno ke ma do nêşî nê hepisxaneyan biqedinê. Ti uca ra pey tewr peynî de? Mi qalê hepisxaneyê Çanakkale'yî kerdî. Wexto ke ma teşrîna 1982 de şî uca, berê ver de înan winî, wina gefê ma werdinî, Entab de hewt qat binê erdî de zîndanêk awan beno, ma çimsiron şawen uca. Eger şima asan nêvindî, kincanê yewtipan xo ra nêdî, fermananê îdareyî nîyarî ca, ma şima zi şawen uca, surgunê ucay kên. O wext mi pîzeyê xo de vatbi ez çimsir-mimsir nêya. Mi pîzeyê xo de winî vatên. Aha nê xoverdayîşan ra pey demêk ma şî qawişanê normalan. Her çî qedîya îdareyê hepisxaneyî reyra ame qiseykerdiş, pîyameyiş filan bi. Yan zî demêk rewşêk winasî bî. Rojêk hema nişkeve ra megafon ra veng ame. Merkez îdareyî weşan keno. Vano kesêk cêr ra nameyê înan wanîyeno, ray benî hepisxaneyê Entab. Hema wina bêsebeb. E, bêsebeb. Nişkeve ra. Yanî heta a roj ma derheqê naye de qal û qir filan nêeşnawitî. Çiyo ke ez wazena bipersa, no mabên de hedîseyêk nêqewimîyaw, nê? Zaf zîyade hedîseyî zî çin bî êdî. Rewşêka tikêna rehetêre estbî. Teşrîna 1984 filan bi. Yanî di serr filan ê wext ra pey bi. Tevgerê gerîlayan dest pê kerdo. Çend aşmê tevger ra pey bi. Mi do na bivatinê, nameyê mi zî çimsiran mîyan de bi. Nameyê çend kesan dima nameyê mi va. Yanî ti zî înan reyra yew bî? Belê, belê. Ti berdî Entab? Entab, e. Rast a zî hepisxaneyêko winî xirab bi? Ney. O zî hepisxaneyêk tîp taybet bi. Sey hepisxaneyê verênî yê ke ti tede mendibî? No taybetî bi. Tîp taybet o ke newe, ma vajî qawişêk wina esta. Hende gird nê la. Yanî binê erdî de filan nîyo? Nîyo, nîyo, ney. Weyra verê cayêkê yewkesî de manenê. Eke uca ti vera înan baş bibî, to danê qawişêka hîrêkesî. Weyra winî bi. Baş o mamoste, to dî gama bîn û behsê ma vajî xoverodayîşê vera hedîseyê xoradayîşê kincanê yewtîpan yan zî xoverodayîşê bi serekîya dew yolî bi. To xoverodayîşanê hepisxaneyanê bînan de zî hepsîyanê ucayî reyra xovero da nê? Belê. Ez embazan reyra bîya. Ez tim embazan reyra bîya. Nê embaz hîna vîş dew yol ra bî. Baş o dima? Ez hepisxaneyê Entab ra 25 gulana 1987 de veradîyaya. Semedê dawaya zirardayîşê mal û milkê dewlete ma çend rey Çanakkale de şî mehkeme la eynî dawa Entab de zî dewam kerd. Semedê na dawaya Çanakkale de abîbî Entab de zî ma hel û gom berdî mehkeme. Demêk ra pey qey a dosya pa day. Semedo ku hedîseyêk zaf cidî nîyo. Rojek ez hepisxaneyê Entab ra veradîya zî hedîseyêk wina sarên bi. Serhat ame. Serhat Bucak. E, Serhat ame, rojnamegerî mi ra persaynê, ti veradîyênî hîsê to, fikrê to çi yî? Yew zî helbet nêvatên persa kurdan. Rojnamegeran qiseya persa rojhelat xebitnaynê. Derheqê mucadeleyê gerîlayan de filan tay çîyan persaynê. Ez zî xebetîyayne ke vaja persa kurdan persêka muhîm e, ganî hel bibe filan. Üstemenêk va, Law no sevan? No hema qalê kurdan keno ma ney reyna dekî zere. Rojek ez vera dîyaya. Verê berî de wina vano. He, vera nê rojnamegeran reyra qiseykerdişê mi zaf reaksîyon nawit. O hing de Serhat kewt mabêne va, Lo ne çîyen menusin, mamosteyê çî winasî nêvatî. Semedo ke nêwazen ti reyna dekewî zere. He, winî yo. Mamoste, ez zana zor o ke merdim behsê derece û peymeyê îşkenceyî biko. La to gama bîne qalê îşkenceyê ke to bibi kerd. Ey ra teber îşkenceyêko fîzîkî to bi gelo? Örneğin bu Çanakkale. Ma vajî no Çanakkale de wextêk îşkence her kesî bi. Mi zî bi. Hepisxaneyê Sakarya de. O seba to bi? E, yê Emniyetê Ankara zî winî bi. Emniyetê Ankara de. Weyra zî îşkence to bi? E, to dî mi va ê polîs vatênî ez bi xo zî nê gureyan de meşgul nêbena, ti çirî? Ha, o wext. Ê her di îşkence seba mi bî, ê bînî seba her kesî. Seke mi gama bînî zî va, behskerdişê ê tedayan û sînorkerdişan zor o. Feqet semedo ke kesê ke ê hepisxaneyan û ê şertan nêzanê zî bizanê, ez persena. Şertê îrtîbatanê bînan, ma vajê ke şertê pêvînayîşê hepsîyan û zîyaretkerdoxan, mektubnuştişî, mektubgirewtiş, kitabgirewtiş, Mektup alma. Rojnamegirewtişî wext ra wext her hal bedilîyaynî. Ti şênî tena çend nimûneyan vajî? Ez wextanê nenormalan de hepisxaneyan de menda. Yanî wextê îdareyê urfî, duyesê edare, duyesê êlule. Nê wextan de mabênê sermîyananê hepisxaneyî û hepsîyan de zafane tengijîn estbi. Semedê hediseyanê cîya-cîyayan ra. Ma vajî vanê ganî şima erdîşa xo bitaşîn, zimbêlanê xo bitaşîn. Ti nêtaşên. O wext tengijînêk dest pêken. Yan zî vanê kincanê yew tîpon xo ra din, ti xo ra nêdanê. Tengijîn dest pêken. Aha wextê ê tengijînî de gelek qedexeyê estî. Qedexeyê hewalandirmayî, qedexeyê mektuban, qedexeyê dîyayîşê avûkatan. Yanî ê wextê xoverdayîşî de gelek çîyê qedexe benî. Hel û gam hadiseyê winasî qewimîyayî. Hel û gam grevê veyşaney bî. Ez zî embazan reyra beşdarê grevanê veyşaney bînî. Ma vaj reyêk roja yewendesin de ez berda xestexane. O zî wina bibi, 1982 bi. Hepisxaneyê Seymenî yê Golcigî de operasyonêk bi. Uca hadiseyê erdîş û zimbêlan estbi. Va şima do êrîş û zimbêlan xo bitaşin. Embazan vera ney reaksîyon misna û va ma erdîşa xo zî nêtaşenî, zimbêlana xo zî nêtaşenî. Nayê ser ra tengijînêk bi. Qawiş paday û ma berdî hewalandirma. Dinya zî dest pê kerdibi honik bîbî. Êdî êlul a. Hewalandirma de ma kerayan ser day roniştiş. Yanî bi zor por qesnenî. Bizi taşların üzerine oturttular havalandırmada. Ti nêqesnenî la. Înan zî berberî ardî. Aletê berberî yê gemarin û zengarinî ardî. Bi înan zorkanî por qesnenî. Gelek zî heqaret kerdîn, bêerz kerdîn. Araşo de tayê embazî zaf dejnayî. Kerran ser o roniştiş ver madeyê mi serd girewt û ez nêweş kewta. Seba ke dem û derg ti dayî roniştiş. Helbet, kerra ser o demêk derg, aha rewşêk winasî de grevê vêşanî dest pêkerd. Ez tikê nêweş kewta, roja yewendesin de ez berda xestexane, xestexaneyê Golcik. Wêrê zî ez rastî hediseyêk zaf balkêş ameya. Embazan ke benî xestexane wazenî serom pa bikî, embazî nêvardan, yanî wêrê zî grevê vêşaney domnên. Mi zî waştîn wina bika. Doktorêk. To nêwaşt serom towa bikî? E, doktorêk ame û gama ke ez dîya, mi fehm kerd, wina zaf. Yanî muteessîr bi. Mi waşt ez fehm bika ke doktor çî ra muteessîr bîyo. Dima ey bi xo îzah kerd. O zî Erzurum de Fakulteyê Tibî de bîyo. To dî ez wêra asistan bîya. Wêra ra to nas keno? E, to dî verê 1907 ez wêra asistan bîya. O zî Fakulteya Tibî de asistan bîyo. Wêra ra mi nas keno. Tede zaf deja, va ganî ti fek grevê vêşanî ra veradî. Baş o, ti ey nas kenî? Dima ame vîrê mi. Behsê Erzurumî kerd, Fakulteyê Tibî kerd, Fakulteyê Fen Edebîyat kerd, werdxaney kerd. Yanî waşt to rê bibo hetkar? E, e. Va ganî ti fek grevê ra veradî. Va nê çiyê muwaqetî filan. To ancîna zî ca de nêverda? Ez mecbur menda ke ca de verda, çimkî ez nêweş bîya. Xora wexto ke mi dest pê kerde madeyê mi serd girewtibi. Holîyayê doktorî mi rê wina bî, weyca serom pa kenî yan zî nêkenî. Roj di roj to uca verdanê, dima ca de şawenî qawiş. Ez di hîrê hewte yê xestexaneyî de verdaya. Helbet uca tikêna rehet o. Rehet o, e. Di hîrê kes qawişêk de manenî. Baş o mamosta, to vatbi ke way û birayê to estê. Nê demanê ke ti hepisxane de bî, îmkanê wayan û birayanê to, dadîya to, babîyê to, xanima to bînî ke bêrî to zîyaret bikî, ameynî? Di kekê mi estî, yew serra 2001 di merd, 81 serre bi. O bîn hîna weş o, bi 80 serre. Ez 70 serre ya. Merdimanê xwu de zewecayîş ra yo çî ra ez nêzano. Hetê fîzîkî ra, hetê vücud ra baş la muhakemeya înan hebêk kemî ya. Nêşîyen bêrî zîyaretê mi filan. Nêamey zîyaretê mi filan. Tena zamayê mi ame zîyaretê mi. Dadîya to, babîyê to? Înan zî nêşîyayne. Leman çend rey amey. Amey Edena. Xanima to? E, amey Diyarbekir, Edena, hema vaje amey heme cayan. Zamayê mi 1972 rayêk ame Diyarbekir. Ameyîşê ey zî bi hedîseyo gird. To dî ti mi ra persaybi ke İskilip de İskilipij to rê senên î? E. Wina, 1971 zaf xirab bi. Malay wextê nimajê îneyî de xutbe de derheqê mi de qalî kerdî. Eno kiz miftî bû. Çimkî malay merkez camî yo. Aleyhê mi de helbet. Babîyê mi zî camî de bîyo. Nê qiseyê eşnawitî. Mala Efendî se vato? No yo, İskilipê ma ra zî anarşîstêk vejîya û İskilipê ma lekedar kerd. Nameyê İskilipê ma yê şerefdar kerd lekedar. Qiseyê ena sarên. Babîyê to zî o heng de camî de bîyo. O zî verkewtiş ra xeriqîyayo filan. Zor çiqîyan berdo keye. Yanî hende zor bi ey şîyo. E, zor bi ey şîyo. Aha o heng de zamayê mi ame zîyaretê mi. Zamayê mi zî panc-şeş serr filan mi ra pîlêr o. Yew zî nêweşîya qelbî tede esta. Dima wefat kerd. 1972 de her hepsî şîyanî wextê pêvênayîş de şêro zîyaretkerdoxê her hepsîyê bînî bivîno. O wext şert nêbi ke peynameyê hepsî û zîyaretkerdox eynî bî? Şert nêbi. Her kes şîyan şêro zîyaretkerdoxê her kes bivîno, tede qisey biko, tede bitereqno. Yew perê têlê de zîyaretkerdoxî, yew per de zî hepsî winê qisey kerdên. Semedo ke rêya verêne yew zîyaretkerdox Beşikçî amebi, embazan zaf meraq kerd. Ê zî mi reyra amey cayê zîyaretî. Di zamayê mi zî bê vind mi ra lomey ken. Wina vano, rîyê to ra ez nêşêna İskilip de qabana de roşo, ez nêşêna şêra qewaxane. Waya to rîyê to ra nêşêna sereyê xo pencere ra veja. Eke sereyê xo pencere ra veja, aye ra vanê İsmail dekewt hepisxane, çî rê dekewto? Ez nêşêna şêra qewaxane, vanê İsmail dekewt hepisxane, çî rê dekewt? Çi suç kerdo? Qey İskilip ma ra zî merdim ena sarên vejêne. Aha semedo ke ez nê qiseyan nêeşnawa, ez nêşena şêra qewaxane. Waya to nêşena kuçe ra bigêra. Na qise zaf vatên. Waya to nêşena sereyê xo pencere ra veja. Mi zî ra vatên, nê çî muwaqet suc mi filan çin o. Wa zerrîya to rehet ba. Ey zî çîyêna serê mi. Qey wina beno? Noyo ti dekewt hepisxane, to ceza werda. Semedo ku nêweşeya eya qelbî zî estbî, mi nêwaştin ey reyra munaqeşe bika. Mi waştin kilm bibirna. Halo mi ra persayn, îhtîyacê to bi pereyan esto? Seke do pereyan vejo bido mi, seke do toneke xo ra pereyan vejo, destê xo wina dekerdên tonika çakêtê xo. Mi zî vatên lo îhtîyaca mi çin a. Dema ha pîya ciwênê, komin esta filan. La pereyan tam nêvejen. Gama ke mi wina vatên ey destê xo vetên. La çend rey wina kerd. Gama ke vatên îhtîyacê to pereyan esta, seke do pereyan vejo û bido. Xo wina nawitên. Mi zî vatên ney îhtîyaca mi pereyan filan çin a. Tîya ma pîya ciwênê, her kes cîya cîya nêciwêno. Ma heme pîya wenê û şimenê. Mi ke wina vatên destê xo tonekê xo ra antên. Çiyo ke balkêş mi ra persa. Baş va, ti vanê îhtîyacê mi pereyan çin a la kam to rê pereyan şaweno? Mi zî va vistereyê mi şaweno. Va vistereyê to nêşaweno. Ez leman ra persaya a zî nêşawena. Baş a, kom to rê pereyan şaweno? Yanî belî ke vatişê to rast nîyo, he? Wina va, Hatur, vatişê malay rast o. Demek Moskov şaweno. Eynen na qisa. Malay veng ra nêvato. To dî goreyê malay Moskov piştî dano anarşîstan. Heta o heng mi embazan ra vatib, nêweşîya qelbî zamayê mi de esta, şima zîyade têkilê ey mebîn. Ê zî hêrs bîn, yanî vatên çirî Beşikçî rê hurmet nêkeno, xora reyêk ameyo zîyaret, çirî hurmet nêkeno, çirî derheqê Beşikî wina xirab qisey keno. Coka hêrsbîyayey wazenê ey ra çîyê vajî, ez zî nêverdana. Nê nêweşîya qelbê ey de esta, ez tersena krîz-mîrîzêk bêro. A rewşe de na zî vat. Biz Kürt müyük? Kurdî ma rê çi lazim? Cay ma kurd î, nê kurdî xwura merdimê dizd î. Ez zana nê çi yî. Mi tîya eskerey kerda. Aha na dehlêrê zî mi ronaya. Na dehlêrê zî mi ronaya? E, behsê cayê ke ma tede manenê Seyrantepe keno. Rast ez wêrê eskerey kerda. Vano na dehlêrê zî mi ronaya. 1955 de wêrê esker bîyo. Na ra gama ke ney wina va, dizd-mizd êdî ez nêşîya embazan bivinderna. Înan zî dest bi berizîyayîş û qîrîyayîş kerd, Ti çi tewir merdim î? Ti çi tewir zîyaretçî? Zîyaretçîna sarên wa çin bû? Ti çirî mamoste rê hurmet nêkenî? Mamoste merdimêko zaf baş o, merdimêko hêja yo. Ti bêvind çîyanê xiraban venî. No çi tewir zîyaret o? Zîyaretêna sarên beno? To rê çi perey yenê ya nînê? Ca yew to ra perey waştî? Her kes dest pêkerd wina cewab da ey. Nika ez fikirîyena helbet o wext nê xortî heme şorişgêrî, dekerdeyî. O wext mi tewa ey girewt, mi va nika krîzê qelbî bêro hey, ma do sebikê. La wina bi. Qiseyanê xo ra poşman va Îsmaîl lajekêko zaf baş o. Her kesî rê ardim keno. Hetê to yê baş amey vîrê. E, lajekêko zaf baş o, vatişê mi o yo ke wa tada nêveyno. Seba ey ez vana. Yan niyetê xo baş o. Zamay mi reyêk ame, wina ame Diyarbekir. Vatişê ey Kurdî Dîzdî zî nay ra yo. Çemê Dîcleyê musna û va ke ez şiya tîya esnav bika, nê kurdan tifingê mi tirawit. Benim tüfeğimi çaldılar. Wexto ke esker bîyo? E, wexto ke tîya esker bîya, ez şiya Çemê Dîcle, ez şiya wêra esnav bika, şiyo ke esnav biko, Va, Tifingê mi nê kurdan tirawit. Dizdîya înan zî aye ra ya. To dî to behsê mektuba xo ya ke to Yewîya Nuştoxanê Swêsî nuştbî kerdbi. Dima hem înan seba to nuşt hem zî tayê nuştoxan eke bêro vîrê to wextêk mi to rê şawitibî. E, yeno vîrê mi. Gönderdim. Ê nêkewt destê to? Ney, yew zî nêkewt destê mi. Tena demo ke ez hepisxaneyê Entabî de bîya, Uca xebatêk perwerdeyê estbî la embazî goş pa nêkewtinî, goşdarîya ê mamosteyan nêkerdinî. Înan ra wina vatinî, Eke şima ma reyra tereqnenî, bitereqnê la ders mers wina serre nêbeno. Mamosteyan nêşîyaynî bêrîn. Uca mamoste estbî, rey ê mamosteyan ra yewî hewalandirma de ez tena dîya, va, Îsmaîl Beg, mektubî to rî yenî, yenê îdare la nênan, nînan nêdanê to. Nê mamostayê ke ti vanê esker î? Ney, mamostey, mamostey normal bî la hepisxane de wezîfe dabî înan, mamostayê dibistan i. Wêrê şarî banderê wendiş nuştiş kenî sekenî? Nika ma anarşîst î la. Ê do şima îsleh bikîn. E, semedo ke ma bîyarin rayîr ser, îsleh bikîn. Qandê ci embazan reaksîyonê xo daynî teber. Ê mamostayê va to rê mektub yenî. E, va ke to rê mektub yenî la îdare nînan nêdano to, nimneno, wedareno, îmha keno. Ma înan ra çend hebî dî. Ez musnena to la ti hema biewnî ez apey gêna. Ê ke mi to rê şawitibî ê bî. Wulay çend pul milê xo estbî. La nêverda ke ti akî. Abîya, mektube abîyaya la nêdaya ke ez biwana. Musnayê mi Yanî nêdaya destê mi. Va, Gelek mektubên asar nêst. La nêdanê to. Hem mektuban nêdanê hem zî malumat nê. Nêvanê ke to rî mektub ameya la nêdîyêne to. Yanî agahî zî nêdanê. E, nê vajîyanê ke semedo ke ma zirardar vênenê ma nêdanê to. No beyntar de binê na zordarî û tadaya ke to behs kerde zî reyna to kitabî nuştî û dayî weşanayîş. Ma vajî 1990 de kitabê to yo bi nameyê Kurdîstan Kolonîya Mîyandewletan weşanîya. Gelo o kitabê to yo verên o ke duyesê êlul ra pey weşanîyayo? O kitabê verên o, belê. To ê şertan de zî kitabî weşanayî. Yanî ê şertan de zî Ti xebitîyayî, gelo ê hepisxaneyan de îmkanê to yê xebitîyayîşî bînî? Ma şîyaynî kitab filan biwanî la hîna vêşî tengijîn estbi. Ma vajê hepisxaneyê tîp taybet yê Entebî de zî qedexeyê kitaban estbi. Qedexeyê wendişê kitaban? Qedexeyê kitaban, yanî kitab bêro zî nêdanê to, nêgênê zere. Dima o qedexe vurîya wina bi, Kitabxaneyê hepisxaneyî ra kitaban bigîrin. Weyra zî kitabê ke ti wazenî do çin bî. Çin ê. Ma vaj kitabê karê hingan, hingdarîyê yan zî weyekerdişê dewarê, dewletê tirkan, Asyaya Mîyanên de dewletê tirkan, yanî kitabê asarên. Babetê ke ti zaf eleqedar benî nîyî. E, la o wext çîyêk wina bi. To dî bi nameyê Türk Medeniyet Tarihi yew kitabê Fuat Köprülüyî esto. Mi o kitab waşt. Embazan nêwaştîn. Ge-ge gardîyanan kitab dekerdên selekan û qawiş bi qawiş gêrnayne. To zî weçînayne. Yan zî katalog dayne. To ê katalog ra weçînayne. Embazan nêgirewtin, reaksîyon nawitin. Mi kitabê Fuat Köprülî girewt, wend, o kitabo ke hêca bi. Ti wina hefteyêk di filan wanenî reyna danî. Mi badê hîrê aşman o kitab reyna waşt, o wext nêda. Semedo ke mi reya diyine waştbi, qey înan rê şikêk wina peyda bibi, gelo no şifre virazeno? Gelo fikrîyayê ke madem reyna waşto şêno çiyêk bibo? Qey? Mesela ez şifre virazena. Mi ke reya diyine eynî kitab waşt nêda. Tikêna ver mi qalê AT û merdimanê to kerdbi. Esasen eke îmkan bibo ganî merdim AT ra, xanima to ra biperso. Helbet demêko derg hepisxane de mendê. Hepsî nezaret de. Semedo ke ti tim û tim azadî ra ameyî mehrûmkerdiş, o wext AT muheqeq cefa dîya. Gelo kes ay reyra eleqedar bîyo? Ma vajê ke kes ay persayo, hetkar bîyo? E, o wext Anqara de bî. Gelo ay rê hetkarî bîya yanî tena nêameya verdayîş? Belê, Fakulteyê Sîyasetnasî ra embazan, embazênê ma yê îskilipşan. Meqsedê mi, mi nê demê peyenî de zî, yanî badê duyesê êlule. Helbet, helbet wina ya. Helbet zaf cefa dîya. Ma vajê kurdan ra kesê ke hetkar bî. Embazêna Sarên estî, ê ke şîyê ameyê înanê ke aye reyra qisey kerdo. Baş o mamosta, eke ti behsê çend hepisxaneyê bînan yê ke ti Entabî dima tede mendî zî bikî, belkî êdî ma peynîya na babeta hepisxaneyan bîyarê. 25ê gulana 1987 de ez hepisxaneyêk tî taybet yê Entabî ra veradîyaya. Pêco reyna nuştişê mi dewam kerd. 1988 de metnê nê kitabê Kurdistan Kolonîya Mîyan Dewletan estbî. Madam Mitterrand amebi la. Aye reyra Enstîtuya Kurdî ya Parîsî ra profesorêk zî ameybî. Sey tercumana kurdkî ya Madam Mitterrand ameybî. Xanimêk, muheqeq taya nas kên. Yanî ameyê hepisxane? Ney, o wext ez hepisxane de nêbîya. Na 1988 filan bi. Metnê nê kitabê Kurdistan Kolonîya Mîyandewletan estbî. O wext bi daktîlo nusîyaybî. Mi waştin ez nînan veja teber. Yanî Tirkîya de neşrbîyayîşê nê kitabî şêno zor bo. Coka wa teber ra neşr bibo. Yanî wa vîn nêbo. Wa vîn nêbo, wa teber ra neşr bibo. Aha ameyîşê înan mi rê firsetêk bi. Ê amey şima yewbînî dî? E, Madam Mitterrand seferetxaneyê Fransa de ma reyra xusûsî qisey kerdbi. Şerefettîn Beg estbi, Mehmed Alî Aslan estbi, yew zî ez estbîya. Ma heme hîrêyine reyra pêdîyayîşêk kerd. O wext sersefîrê Fransa yê Tirkîya Eric Rouleau bi. O zî rojnamegêrêk pispor yê Rojhelatê Mîyanînî bi. Mi Madam Mitterrand ra va, Kurdistan ameyo parçekerdiş, ameyo parekerdiş, ney de rolê îngilîz û fransizan zaf vêşî bi û sîyasetê înan duştê kurdan de bi. Yanî qiseykerdişêko rexneyî bi. Madam Mitterrand ê qiseykerdiş ra zaf mutesîr bî. Heta mat mend. Eric Rouleau zî waşt ke nêverda ez qisey bika. Nêwaştin ti nînan vajî. Nêwaştin çiyêna sarên qisey bibî la mi bi israr qisey kerd. Mi demêk zaf kilm, panc deqayî filan qalî kerd la mi nê qalî vatî bi hawayêk şidênaye. Aha o heng de a rewşe de ez a xanim ra persaya veynî mumkun o ke a nê metnê xo reyra bera yan ney. A ez va wa bo ez bera. Xatirê Mehmed Alî Aslan binê mi ra mend. Yanî seba ke mi mêmanî rê kar vet, mi zehmet dayo aye. La na rey zî çîyo ke winasî qewimîya. Meydana tîyara de çenteyê a xanime vîndî bi. O metin mîyanê çenteyê de bi. Çente heme vîndî bi. Qey kontrol kerdo? Winî yo, fehm kerd, zana. Beno ke a taqîb zî kerda. La çîyo ke balkêş o. E. Yanî nêşîyayê veja. Çente vîndî bi. Heme vîndî bi. Nay ser ra ez xebetîya ke no kitab Tirkîye de neşr bibo. To dî kewto destê dewlete. Ez zana ke kewto destê dewlete. 1990 de. Neşr bi. O hing de ez Ankara de bîya. Derheqê kitabî de qerarê komkerdişî gîrîya, dawa bî. Semedo ke ez Ankara de bîya, venga mesula weşanxaneyê Ayşe dayo. Îfadeyê aye girewto, waşto ke îfadeyê mi zî bigîrî. Ayşe vato Beşikçî Ankara de roşeno, adresa ey zî na ya, bi talîmat îfadeyê ey bigîrin. Sawcî zî vato wa Beşikçî bi xo bêro tîya, ma tîya îfadeyê ey bigîrî. Aha winî bi. Ez o wext tepişîyaya, Adare, Nîsane û Gulana 1990 de çar panc aşmî ez hepisxaneyê Bayrampaşayî de menda, ez uca ra veradîyaya. Helbet dima reyna ti dekewtî. 1991 de na ray ez Anqara de dekewta. Hîrê ray ez dekewta. 21ê Adare Newroz de mi PKK rê mesajê pîrozkerdişî şawitibi. Semedê mesaj ra reyêk tewqîfê mi birîya. Pey co madeyê 141 û 142 hewa nîyay, dawa mi betal bî. Ez zî veradîyaya. To dî ma tim û tim 141, 142 ra mehkeme kerdîn. Temmuza 1991 de di kitabê mi, Kürt Aydını Üzerine Düşünceler û Orta Doğuda Devlet Terörü weşanîyay. Nê kitaban de Wedat Aydınî rê îthafêk estbi. Yeno vîrî to? To dî Wedat Aydın ame remnayîş û kişîya. E. Her di kitaban de zî eynî îthaf estbi. A semedê îthafî ra yew zî semedê muhtewayê kitabî ra. Qusur mewnî, no beyntar de antiparantez îmkan peyda bi ke ti û Wedat şima yewbînî bişinasnî? E. Kotî? Anqara de. Hepisxane de? Wexto ke o hepisxane de bi ez teber a bîya, ma teber a yewbînî nas kerdib. Tewqîfbîyayîşê min ê dîyine 1991 de semedê nê kitaban ra bi. A rey zî ez çar aşm filan hepisxane de mendbîya. Yê hîrêyine teşrîna 1991 de bi. Na rey kamcîn kitab nîno vîrê mi, semedê ê kitab ra ez tewqîf bîya. Ê tewqîf hîrê rojî ramit, îtirazê avûkatan ser ra ez veradîyaya. Yurt Kitabevi bi nameyê Heme Eserê Beşikçî dest bi weşanayîşê heme kitabanê mi kerd. Na ra semedê her yew kitabî ra tehqîqato cîya bi. Serranê 1991, 92, 93 de ez tewqîfkerde nêbîya, feqet ez hewte de hîrê çar rey şînî Dewlet Güvenlik Mahkemesî. Û şîyayîşê mi zaf ason nêbîn. Gege eke celseyê mehkeme meştêr bibînî, polîs rojêk ci ra ver ameyni vatîn, Emşo ti di qereqol de bimanî, meşte ma do pîya şêrî mehkeme. Mi zî vatîn law ez cayê mehkeme zana. Ez rayîrê mayîrê aye zana. Heta nika ez tim ez şîya û ameya. Her reya ke mehkemaya mi estbî ez şîya. O semed ra ez çirê qereqol de wina? Ez serê sibayî şina. Vatîn ney, ferman wina yo filan. Munaqeşeyê bî, nê verî berdî bîni. Wazenê mi berê qereqol. Yanî ez do şewêk uca bimana û serê sibayî ma do pîya şêrî. O wext mi înan ra wina vatîn. Law wina beno? Nika gama ke ma pîya şonê, ma bi taksî şonê. Heqê şima yê taksî zî ganî ez bida. Ez bi xo wenişena otobus şona. Heqê taksî ti danê? Helbet. Mi va gama ke ez şima reyra şêra, heqê şima zî ganî ez bida. Ez nêşena bida ke. Ez bi xo şêna şêra. Ez rayîr mayra ez zana. Ez wenişena otobusa beledîya şona. Şîyayîş ameyîş mi zaf normal o. La gama ke ez şima reyra şêra wina beno. Bi nê qeseyan tikê îqna bî o wext va, Ti bi xo bê, miheqeq bê. Sersibay ti rasterast nêşon mehkeme. Reyna ti şon qereqol, qereqol ra ti polîsan reyra şonî mehkeme. Baş o mamoste, verê ke ez xo vîr ra bika ez bipersa. Heta nika pêr pêser çend kitabê to weşanîyay? Tewr peynê 1998 de kitabêk mi weşanîya. To dî ez hepisxaneyê Bursa ra veradîyaya. Ê deman de kitabêk mi weşîna, to o dî? Kamcîn? Hayalî Kürdistan'ın Dirilişi. E, mi dî. Kitabo tewr peyên o bi, demo ke weşanîya ez hepisxaneyê Bursa de bîya. Ey ra pey qanûnê vera teror de vurîyayîşêk bi, nermîyêk bî. Aye ser a ez veradîyaya. Pêr pêser çend kitabî? 35 filan. Baş o, tewr peynî ti Bursa de hepisxane ra veradîyay? E, tewr peynî 1999 de Bursa de. Aye ra pey reyna mi ser o dawayê estbî la bê tewqîf. Dîyarbekir û Îstanbul de daway abî. To dî min vat 1991 de ez hîrê rey dekewta hepis û vejîyaya. 1993 de qerarê qetî yenê dawayan ameyî dayîş. Dawayî cîya cîyayî abîbî. O wext heme hîrê dawayî kerdî yew. Yanî mehkeme bi xo bê ku ez biwaza kerdî yew. Ma vajî 30 kitaban ser, 50 kitaban ser mehkeme bîn. Aha qerarê qetî yê a dawa ame dayîş. Hukm bi qetî. Reyna ez dekewta hepis. O wext o beyntar de ez şîbîya Îskîlî. Rojnameyê Hürriyetî de xeberêk wina kilmek estbî. Cezaya Beşikçî tesdîq bî. Xeberêk wina çar-panc rêz. Îskîlîpijan zî rojname de na xeber dîya. Qet nêbî yew qismê înan. Yan zî ülkücîyan dîyaya. Wina vat, Law cezayê ney tesdîq bî. No hina Îskîlîp de gêren. Senê gêren? Şî sawcî Îskîlîpî het gerey mi kerd. Sawcêk ciwan bi, dima ey bi xo mi rê qal kerd, va Îskîlîpijî to ra hes nêkenî filan. Sawcî Îskîlîpî zî vat cayê ey bellî, warê ey bellî. Anqara de maneno. Lazimîya tewqîfkerdişê ey biba, Anqara de zî sawcî esto. Mehkema esta. Seba tim û tim tîya mendişî nêameyo tîya. Merdimê ey tîya yê, yeno şono. Înan zî wina vato, qerarê cezayê ey qetî yo. Rojname winî nuseno. Manaya cezayê tesdîq bî çi ya? Manaya xo ceza qetî bîya. Ganî merdim ey ca de deko hepisxane. Coka ti ganî nayê bikî. Eke ti nêkenî, manaya xo ti wezîfeyê xo ca nêanî. Seba nayê ra ez uca Îskîlîp tewqîf bîya. Hepisxaneyê Îskîlîpî de ez di hewteyî menda. Teşrîna 1993 de. Baş o keko, ez wazena nayê zî bipersa. To zî va, serranê 1990 de bedilîyayîşê tayê madeyanê qanûnî ra pey ti hepisxane ra vejîyay û 1999 ra pey zî ti nêdekewtî hepisxane. Ez wina fikirîyena, wexto ke ti hepisxane de bîyî, derheqê to de bi desana dawayê abîbî û to rê bi seyana serrî ceza ameynî waştiş. Eke qanûn nêbedilîyaynî, to do na ceza biantinî û belkî heta peynîya emrê xo ti do hepisxane de bimendinî. Gelo wexto ke ti fikirîyaynî ke ti do heme heyatê xo hepisxane de bimanî, ti nêtersaynî? Nika wina yo, ti şînê prosesî fehm bikî, hişê to ey ser şono, ti bi mefhûmê îlmî fikirîyenî, aye ra tersêk winasî peyda nêbeno. Yanî tersêk min o winasî çin bi. Yanî to xo çima kerdbi ke ti heta peynîya emrê xo hepisxane de bimanî? Çunke to nêzanaynî ke do qanûnî bibedilî. Helbet xora semedê waştişê mi ra nê, semedê waştişê Ewropa ra qanûnan bedilnenî. Wexto ke ê bi xo wazenî bedilnenî. Nayê ser ra ti zî veradêyenî yan zî cezaya to kêmi bena. Yanî ez wazena nayê ser o vindera. Eke ti bişî bi mefhûmanê îlmî prosesî fehm bikî, hişê to ey ser şêro, na to rê asanîyêk gird a. Helbet polîs, mehkeme tim tersêk, endîşeyêk peyda kenî. La çîyo muhîm o yo ku ti teslîmê nê tersî nêbî. Mamosta, prosesê nê hepisxaneyan de muheqeq hetê ekonomî ra, hetê madî ra zî tenganeyê şima bîyo. Nêverdanê kitabê to biroşî, yenî çapkerdiş, nêverdanê vila bibî, yenî qedexekerdiş, yenî komkerdiş. Ti se vanî? Weşanxane seba weşanayîş kitaban gelek mesref keno. Gelek sermaye roneno. Pereyê çapxaneyî, pereyê kaxit, mesrefêk zîyade beno. La seba ke kitabî yenî komkerdiş, înan ra pere nîno. Het ra semedê kitaban ra dawa bena. Helbet semedê weşanxaneyî no barêko gelek giran o. Aha serrana 1990 de wina bi. Yurt Kitap Yayını heme eserê Beşikçî weşanaynî. Ma rastê rewşeke winasî ameyî. Mehkemeyan ra pey nuştoxî rê cezayêk, wayîrê weşanxaneyî rê cezayêk. Ti seba kitabî sermaye sarf kenî, la qet warîdat nêkeweno destê to. Ser ra zî cezaya hepsî, cezaya pereyan. A sîyasetê dewlet no yo. Yanî sîyasetê çimtersnayîş. Seba ke nêverdê êdî nê karan de meşgul bibo, hetê ekonomî ra mexdurkerdiş û hêz ra vistişê weşanxaneyî. La sey şexsî semedê ku çîyo ke ez zaf vêşî bipaw çin o. Daha heyat baş xirab dewam keno. Kartêka min a sihetî esta. To dî leman teqawud de semedê aye ra karta min a sihetî esta. A zî girîr bena. Mesrefê bînî zî rojane yê. Wexto ke pereyê mi benê ez kitab erîneno. Baş o mamosta, çi demê komalî de çi zî ey ra pey xebatêka to ya ke to amade kerda û kewta destê polîsan yan zî yewna hewa vîndî bîya û o semed ra nêweşanîyaya esta? Ê ke nêweşanîyaybî badê weşanîyay. Weşanxaneyê Belgeyî weşanay. Verê Tunceli Kanunu ve Dersim Jenosidi, Muğlalı Olayı 33 Kurşun, dima Cumhuriyet Halk Fırkasının Programı. Ê ke verê nêşîyaybî biweşanîyay nêbî. Yanî çi xebata to vîndî nêbî nêşî? Nê neşr bî. Eynî wext de yew kitab zî Weşanxaneyê Yurt Kitab neşr kerd, Kurdistan Üzerinde Emperyalist Bölüşüm Mücadelesi. Nînan nêşîyaybî neşr bîbî la serranê 1990 de neşr bî. Belgeyî neşr kerd, dima Yurt Kitab Yayınî neşr kerd. Ez van qey no kitabê to yo bi nameyê Kurdistan Üzerinde Emperyalist Bölüşüm Mücadelesi sey cildê yewine weşanîya. E, winî mend. Cildê diyine do nêvejîyo? O do êdî nêvejîyo, o do winî bimano. Baş o. Gama bîne ma ke tereqna zî ma behs kerdbi, mi tercumeyê kitabanê to yê bi almankî, erebkî, kurdkîya kurmanckî û sorankî, îngilîzkî, fariskî dî. Nînan ra teber mi nêdî la mi eşnawit ke kitabêk to tadîyayo îspanyolkî ser. Yew zî kitabêk to tadîyayo japonkî ser. E. Bêxeje nînan estê, hendê yê? E, qey hendê yê? Mi na meraq kerde, gelo wexto ke nê kitabî açarnayî to ra îzin girewt, ti agahdar kerdî? Beno ke tercumeyê ke to hîna nêdîbî zî estî. Qalanê to yê gama bîn ra mi wina fehm kerd. Ge-ge vanî. Vanî, Keko Îsmaîl ma wazen kitabê ke to açarnê yan zî ma ha açarnenê. A babete de têkilîya ke rast û durist nêbena. Yanî xora ez zî era dim nêkuwena. Baş o. Ma zanê ke ti tevgerê neteweyî yê kurdan baş nas kenî û zaf serrî yo ke eleqedar benî. Goreyê fikrê to, zeîfîyê tewr muhîm yê nê tevgerî çi yê? Eke luzim bibo ke merdim tena çend heban vajo. Ganî merdim hetê cewherê meseleyê kurdan ra nayê ser o qisey biko. Ma vajî ewro dinya de 206 dewletî estî. Nufusê qismek vêşî yê nê dewletan mîlyonêkî ra kemîyêr o. Ewro dewletanê endaman yê Neteweyê Yewbîyayeyî mîyan de êyê ke nufusê înan 10,000 î yo zî estî. Dewletanê endaman yê Yewîya Ewropa ra tena nufusê Almanya, Fransa, Îngilîstan, Îtalya û Spanyayê kurdan ra zafêr o. Beno ku nufusê Polonya hendê nufusê kurdan bo. Nufusê 21 welatanê bînan yew bi yew nufusê kurdan ra kemîyêr o. La kurdî serranê 1920 de amey parekerdiş, parçekerdiş, teqsîmkerdiş. Na bêguman semedê kurdan zeîfîyêk a. Çi rê zeîfî ya? Çunke dişmenî zeîfîya to ca kerda. Na zeîfîya to ra îstîfade kerdo û Kurdistan û kurdî pare kerdî, parçe kerdî, teqsîm kerdî. Anmasını, paylaşılmasını gerçekleştirmiş. Ewro kurdan de zafane şuurêko winasî çin o. Yanî derheqê parebîyayîş, parçebîyayîş û teqsîmbîyayîşê Kurdistanî de şuurêk çin o. Ma vajî Kurdistanê Vakurî de prosesêk winasî esto. Yew qismê kurdan mal û milkê xo yê Kurdistan roşeno. Erjan zî bibi roşeno. Na ra wenan yenî Îstanbul, Îzmîr, Manîsa, Aydin, Bursa. Xebetîyenê ke ê cayan ra xo rê ca û war peyda bikê. La milkê xo yê Kurdistanî, hêgayê xo, ban manê xo roşenî yenî nê cayan. Goreyê fikrê mi mehzurêkê ney esto. Ney ra famêk winasî vejîyeno. Ma nêşîyenê cîya bibî, yanî Kurdistano xwuser filan mumkun nîyo. Ma nêşîyenê cîya bibî. 1000 serro ke ma pîya ciwîyenê, ma bira yê. Vanê ma kênayê dayî girewtî. Ma kênayê dayî girewtî filan. Ke nê Kurdistanê de biciwî, dewa xo de, keyeyê xo de biciwî, herhal nayê hende bi asanî nêvan. La gama ke Bursa de biciwî, İstanbul de biciwî, fehmêk winasî peyda beno. Genel bir zaafıdır. Na zeîfîyeka. Umûmî ya kurdan a. Fikirnêkerdişê Kurdistanî zeîfîya ke. Çira? Çunke ma vajê eger ma kurdêk ra bipersê gelo nufusê kurdan çiqas o, vano 40 mîlyon. Tayê vanê 40 mîlyon ra zî zafêr. Baş o çira nameyê to çin o? 40 mîlyon nufusê to esto, çira Neteweyanê Yewbîyayan de, Yewîya Ewropa de, Konseya Ewropayî de, Konferansê Îslamî de qet cayêk zî nameyê to çin o? Nameyê to tena gama ke behsê terorî beno, vîyareno. Gama ke vanê ma do sereyê terorî bipelçiqnê, ma do terorî orte ra wedarî, heta ke yew kes zî nêmano ma do vera terorî têkoşîn bikê. Tena na çarçewa de nameyê to vîyareno. La ti vanî ez 40 mîlyon a. Ti 50 mîlyon bibî çî rê beno? Labelê Yewîya Ewropa de ma vajê ke Luksemburg dewletêka wayîra 400,000 nufusî. Feqet binê qeraranê enasarine de îmza ey zî esta. Ma hemverê Rojhelatê Mîyanên de awankerdişê dewletêka kurdan ya xoserî. Ma hemverê Rojhelatê Mîyanên de bedilîyayîşê sînoran. Manayê ney çi ya? Na ya, ma îstîqbalê kurdan tayîn kenê. Luksemburg îstîqbalê to tayîn keno. Yan zî Malta, yan zî Qibris. Binê qeraranê winasîyan de îmza înan esta. Yan zî endamê Konseya Ewropa estê. Ma vajê Andorra, San Marino û Monaco endamê Konseya Ewropa yê ke wayîrê 50 endaman. Nufusê înan derûdorê 10,000, yê Liechtensteinî derûdorê 30,000. La tayînkerdişê îstîqbalê kurdan de wayîrê rolî. Ma hemverê bedilîyayîşê sînoran ê. Ma hemverê awankerdişê Kurdistanê xoser ê. Ganî kurdî vera ney reaksîyon bimusnê. La kurdî bi hawayêko umûmî ney rê reaksîyon nêmusnenê. Goreyê fikrê mi na zeîfîyêk a. Na zeîfî ganî meseleyanê serranê 1920 rê bêro qalîkerdiş. Kombîyayîşanê cîya-cîyayan de gama ke ez ney vana, wina mi rexne kên. Beşikçî nêşêno serranê 1920 ra nata bêro. Tim serranê 1920 de asê bi. Nêşêno ê serran ra nata bêro. La meseleyê bingeyên yê kurdan no yo. Welat ameyo parekerdiş, parçekerdiş, teqsîmkerdiş. Aha, gelo erazîyê mayinkerdeyî semedê kam ê? Dîdgehê, teyareyê casusan nê heme qandê kurdan ê. Ganî nê dekewî hişê merdimî. Ganî merdim bi hawayêk întensîf Ewropa rexne biko. Ganî merdim Îngilîstanî, Fransa rexne biko. Tena liberalan û muhafazakeran înan nê, komünîstanê înan zî rexne biko. Çunkî çi Îngilîstan de, çi Fransa de, çi zî İtalya de kamî hukmî serû benî wa bibî. Ha liberalî, ha muhafazakarî, ha komünîstî. Çepgirî bibî. Heme hemverê kurdan ê. Yewîya Sovyetan demê Lenin de zî, demê Stalin de zî hemverê kurdan ê. Ganî nê dekû hişê merdimê û merdim nînan rexne biko. Ganî kurdî bi hawayêko zaf întensîv nîzamê mîyannetewî rexne bikî. Bi pêrodayîş nê, bi hawayêko maqul, bi qiseykerdiş, bi munaqeşe. Ma vajê kurdêk Swêd de, Norweç de, Fransa de, Îngilîstan de roşên. Eke mamosteyê unîversîteyî têkilî înan mamosteyanê unîversîte reyra estî. Eke rojnamegerî têkilî înan rojnamegeran reyra estî. Yan zî ganî estbî. Bunları eleştirmek gerekiyor. Uluslararası nizama Û çerçeweya nê têkilîyan de ganî nê siyasetê Kurdistan de tetbîq benî. Siyasetê serranê 1920 bi hawayêko zaf intensîv bêrin rexnekerdiş. Bi qasê ke ez vînena şuurêko winasî ewro kurdan de çin o. La goreyê fikrê mi na merhale ra pey şuurêko winasî do xurt bibo. Na zî muhîm a. Na merhale de sevîyeya dewletan de dostê kurdan çin ê. La roşnvîran ra, nuştoxonê ke rûmetê înan yê mîyannetewî esto ra, diplomatan ra, siyasetmedaran ra dostê kurdan estî û vêşî benî. Ma vajê Saxarov kesêk winasî bi. Prosesê rexneyêkê winasî de, yanî demo ku neheqîyêkê serranê 1920 de kurdan bî, vajîyay, nê neheqî do dekewî hêşê rojawanî zî. Û qeydo semedê kurdan çiyêna hîna pozîtîfin bifikirî. Derheqê Kurdistanê Başûrî de întibaya mi na ya. Ez kurdkî nêzana la ez Kurdistan TV û Kurd Sat ra ewnîyena. Goreyê fikrê mi prestîjê Başûrî zaf o û no prestîj aver şono û zîyade beno. Ez xebitîyena ke muhîmîya rexneyan ser o vindera ke derheqê serranê 1920î de yî. Helbet Îngilîstan û Fransa tena na nêkerda, bi hemkarîya îdareyanê tirk, faris û ereban no karê parekerdiş, parçekerdiş, teqsîmkerdişî ardo ca. Yewîya Sovyetan verê sîyasetê parekardiş, parçekerdiş, teqsîmkerdişê Kurdistanî, tewrêko goreyê prensîbê heqê tayînkerdişê îstîqbalê xo yê miletan nênawit. Senê ke Îngilîstan û Fransa sîyasetêk hemverê kurdan tetbîq kerd, Yewîya Sovyetan zî eynî çî kerd. Ganî Yewîya Sovyetan zî na çerçewe de bêro rexnekerdiş. Goreyê fikrê mi, nê rexneyî şînê fikranê derheqê kurdan de estî bibedelnê. Vajîyeno ke dinya zaf desta Îsraîlî gêna, zaf piştî dana ey. Goreyê fikrê mi zîyadeyêr piştî danê Tirkîya. Hetê Tirkîya ra înkarê estbîyayîşê şarêkê 20 mîlyonî, şayîşê nê înkarkerdişî naye nîşan dano. Ma vaj Newroze de Dîyarbekir de bi hezaran kes kom beno, 50,000 kes, 100,000 kes. Vatên emser belkî mîlyonêk kes kom ben. Dewlet senê behsê nê kena? Vana teror o. Bi mefhûmonê terorî dana fehmkerdiş. Tirkîye kam ra vana teror? Rojawan zî vano teror. Tirkîye çî ra vana teror? Konseya Ewropayî zî, Yewîya Ewropayî zî ey ra vana teror. Yanî Rojawan Îsraîl ra zîyadeyêr piştî dano nê sîyasetanê Tirkîye. Semedê nê piştîdayîşan ra Tirkîye bi asanî şêna kurdan ser o sîyasetanê xo yê pelçiqnayîşî û tada bidomna. Aha ez xebitêna vaja ke seba ke vernî nê sîyasetan ro bigîrîyo, rayîro tewr muhîm o yo ke ganî nê dekewê hişê merdimî û nê bêrê rexnekerdiş. Ti derheqê lîderanê rêxistinanê sîyasîyan yê ewroyînan yê kurdan de çi fikirîyenî? Ez vano bi taybetî derheqê Abdullah Ocalanî de çunke yeno vîrê mi ke serranê 1990 de ti tay nuşteyanê xo de bi pezndayiş behsê ey kenî. Gelo tepişîyayîşê ey ra pey hawayo ke to ey ra pawitinî ey winî kerd yan eksê ey kerd? Ti netîceyanê nê tewrê ey ser o vanî? Wina vatinî, şaro kurd şarêko ke ameyo bêrûmetkerdiş. Yanî şarêko zaf bêrûmetbîyaye, zaf bêrûmetkerde. Ez fikirîyaynî ke no tesbîtêko muhîm o. Çira? Ma vajî tewr nameyê nê şarî çin o. Estbîyayîşê ey înkar beno. 20 mîlyon o la cayêk de zî nameyê ey çin o. Her ca de tena demo ke behsê teror beno nameyê ey vajîyeno. Aye ra demo ke vatêne şaro kurd şaroko ke ameyo bêrûmetkerdiş, ez fikirîyaynî ke no çîyêko manadar o. La prosesê Îmrali ra pey na ameya fehmkerdiş. Têkilîyeka zaf vêşî ya Ocalanî ziwanê kurdkî reyra, kultura kurdkî reyra çin a. Nê çîyan reyra meşgulîyetêk ey ya zaf vêşî çin a. Goreyê fikrê mi ege ti nêşî heta nameyê welatê xo zî vajî, bêrometîya muhîm na ya. Naye ra zafêr êdî sewbî çi bêrometî şêna biba? Yanî qasê ku mi fehm kerd hawayo ku to ey ra pawitinî ey nêşîya winî biko. Belê. Herçiqas gama bînî to tikê zelal kerd, gelo derheqê îstîqbalê tevgerê milîyê kurdan de, îstîqbalê miletê kurdan de merdim şêno çi texmînan biko? Derheqê îstîqbalê de wina yo. Ma vajî serranê 1960 de rewşa kurdan senên bî, ewro senên a. Dema ku ma rewşa serranê 1960 û ewro muqayese bikî, ma vînenê ke averşîyayîşo gelek zîyade esto. Helbet merdim şêno ney bes nêvîno. La goreyê serranê 1960, 1970 averşîyayîşo gelek muhîm o. Qeydo 30 serre, 40 serre nikay ra pey zî nikay ra muhîmêr û başêr bo. Ma şênê wina vajî. Yew zî na esta, meseleyê kurdan de dînamîkê teberî muhîm ê. Parebîyayîş û parçebîyayîşî dînamîkê zereyî zî parçe kerdî. Parçalanma, paylaşılma, iç dinamikleri parçalan. Dînamîkî betal kerdî. Dînamîkê teberî tîya de tayînkerdox ê. Ma vajî ma rewşa verê 50 serran bifikirî. Ma vajî ke eke to serra 1980, 1985 yan zî 1990 de mi ra bivatêne, Keko Îsmaîl, derheqê îstîqbalê Îraqî de mi rê panc senaryoyan binusî. Ez nêşîyayne bifikirîya ke nê senaryoyan ra yew zî vaja Talebanî do bibo serokkomar. Sey şexsî ez semedê xo vana. Eke to bivatêne Keko Îsmaîl, panc senaryoya bînan binusî û mi panc senaryoyê bînî binuştêne, reyna ez nêşîyayne bifikirîya ke Talebanî do bibo serekkomar. La no yo, mudaxeleyê Amerîka yê serra 2003 rewşêk winasî peyda kerd. Bêguman sebebê mudaxeleyê Îraqî kerdişî yê Amerîka o nêbi ke vaja kurdî zaf zordar vînenî, ez rewşa înan baş bika wa binê xeyr û weşî bivînî. La kurdan netîceyanê nê mudaxeleyî ra îstîfade kerd. Senê îstîfade kerd? Ma vaj çekê qirkerdişî komelî ameyî îmhakerdiş. Partîya Beesî, El Muxaberat û Ordîya Îraqî ame vilakerdiş. Nê çîyan hemîne kurdan rê îmkanê baş peyda kerd. Kurdan bi nameyê Dewleta Federe ya Kurdan strukturêk îdarî awan kerd. No strukturo îdarî kurdan bê zereya Amerîkayî awan kerd. Yanî goreyê fikrê mi, Amerîka Federasyona Kurdan filan nêwaştin. Kurdan bê zereya Amerîka şîyayî federasyonêk winasî awan bikî. Şîyayî ney bi Amerîka û bi ereban bidê qebulkerdiş. Goreyê fikrê mi dînamîkê teberî tayînkerdox ê, kanalîzekerdox ê. La ez seba Kurdistanê Başûrî vana. Nika ra pey qey do uca dînamîkê zereyî zî êdî bişîyî xurt bibî. Yanî derheqê îstîqbalî de tesewurê mi pozîtîf o. Îstîqbal de kurdî do rewşêk hîna baş de biciwî. Gama bîne to behs kerd ke şaro kurd şarêko ke ameyo bêrûmetkerdiş filan. Ez do na babete de fikrê xo vaja. O çax mi na babete ser o to rê çîyêk nuştbi, ez nêşîyaya bişawa. Esasen gelo eke merdim wina vajo hîna rast nêbeno? Eke merdim sosyolojîk bifikrîyo, komelê kurdan komelêko ke ameyo apeyvistiş. Sewîyeya xo ya komelkî nizm a û komelêko apey o. Çunke mefhumê bêrûmetkerdişî de hîna zaf heto exlaqî esto. No mefhum musnayîşê rewşa objektîfî ra zafêr, musnayîşê sewîyeya komelî ya komelkî ra zafêr hukmêkê erj îfade keno. Eke merdim sosyolojîk bewnîyo, gelo hîna rast nêbeno ke merdim vajo no komel ameyo apeyvistiş. Sewîyeya xo ya komelkî, sewîyeya xo ya şuurê millî apey a. Yanî goreyê fikrê mi manaya îlmî de rast nîyo ke merdim ney ra vajo bêrûmetkerde. Belê, ez seba Tirkîye û Kurdistanê Vakurî vana. Ti 20 mîlyon ê, la nameyê to çin o. Dewlet hesabê to nêkena. Gama ke behsê azadî, heq, edalet û huqûqî beno, ti çin î. Ti key estî? Ti îşkenceyan de estî, surgunan de estî, hepisxaneyan de estî. Yewna çî zî ma vajî to dî serranê 1990 de întîfada filan vajîyayne. Kedeyanê Filîstînijan yê ke kerreyê eştinî, tankanê Îsraîl estbî. Çapemenîya tirkan kandê nê gedeyan nuşteyê ke gilî ra pesindayîş bî nuştî. Rojnamenusê ke ma şinasnenî, muxabîrê televîzyon û rojnameyan, sîyasetmedaran hem seba nê gedeyanê Filîstînî hem zî seba keyeyanê nê gedeyan nuşteyê ke gilî ra pesindayîş bî nuştî. La gama gedeyanê kurdan Dîyarbekir de, Sêrt de, Wan de aksîyonê winasî kerdinî, tadayêk zaf giran ê gedeyan û keyeyan înan bîn. Çirê wayîrîya nê gedeyan nêkenî? Gelo wayîrên înan çin o? Baskılar o ailelere Rexne û gunehkarkerdişê winasî. Eke mabênê tarîfê Filîstîn de keraeştişî û Kurdistan de keraeştişî de ferqêko winasî bibo, Eleştiriler, suçlamalar. İşte bu Têkiliyê nê meseleyî bi hawayêkê bêrûmetkerdişê kurdan reyra esto. Yanî mêrik kurdan qet nas nêkeno, qet nêwazeno bizano. Gelo ez şêna bide fehmkerdiş? Helbet heq û huqûq seba filîstînijan lazim o. Ganî filîstînijî bibî wayirê heme tewir heq û huqûq. La seba kurdan nê çin bî zî beno. Wa çin bî. Helbet ganî merdim hemverê ney xo ver ro bido, ney rexne biko. Yanî ganî merdim nê tewir rexne biko. Aha çîyo ke ez wazena ser o zaf vinda no yo. Rexnekerdişê nê tewrî zî ganî serranê 1920 ra dest pê biko. Yanî çîyo ke to rî heq o, qey mi rî heq nîyo? Mamosta ez zana ma ti zaf betilnay. Her çiqas ke ti betilîyayî bî zî to zaf wextê xo ma rê abirna. Ez zaf sipas kena. Peynî de çîyo ke ti biwazî vajî îlawe bikî esto? Nê çîyê ke ma tewr peynî de ser o qisey kerd. Baş. Yanî ti vanî ma înan xo vîr ra nêkîn. Belê.